Vir were xalo, vir were. Qaraxan çonî? Başî. Tu bi xêrê hatî. Spas. Sersala te pîroz be. Xoşnav, Beyto. Belê. Baş. Û Tara. De wer vê derê em qer rûnenên ez û tu. Ji ber wextê te jî zêde tune ka were vira. Ev megrîfona te ez digirim û ez dibêjim tu bi xêr hatî vira em bisekin tu bi xêr hatî bernameyê ser serê min ser çavê min şevê di tu daket me îşev jî te girt hemen me te anî vira. Sersala te pîroz dikim. Gelek spas dikim. Ez di huzûra we de ji Sevkan re pir spas dikim ku me hanî vê programa hanê, vê programa delal û niha ez ê jî ji ber xatirê ku ez ji Amedê hatime, ez Mahmûd Qizilê Amedî me, ez xwe. Pakî te nas yanî belkî her kesî dengê te bihîstiye lê belkî kesî ême niha meselen em çawa bibêjin em hingî got van televîzyon melevîzyonan derketine belkî navê me nas nekin lê rûyê me nas dikin lê ê te navê te heye. Rast e rast e. Mehmûd Qizilê Diyarbekirî ê Amedî. Ez Mehmûd Qizilê Amedî me. 25 yek sala 1965 da pîlaqa Kurdî di nava gelê Kurd da Beriya temamê gelê Kurd di welat de min çêkiriye û 53 heb pîlaqê Kurdî min çêkirine. Wey maşallah. Belê. Gelek spas dikim. Ez ê vî tiştê bibêjim, ev ê rica min ji temamê gelê Kurd hebe, bira gelê Kurd li sebiyê xwe, keçê xwe, kurê xwe Xwedî derkevin bira vî zimanê me yê kurdiyê delal, loriya me, kultura me bira bi sebiyê xwe bidin fêmkirin, bira zimanê xwe bipeyivin, ji bona xatirî wî hawey bira kultura me, zimanê me daîma bilind be û pêşkêş be. Gelek spas. Xalo ez ça bêjim. Ez nizanim ne tê bîra te ne nayê bîra te ê me ev cara di dwayê ez te dibînim. Belê. Tê bîra te? Belê li me cara duda cara yek me li ku hev dît. Ha bine ve megrîfonê megrîfona xwe bigire megrîfona xwe bigire ez ji te re bêjim kînga. Belê. 1992 li Kölnê me hev dît. Kölnê li me hev dît. E rast. Avî heyna no hat bîra min. Ya. Belê. Baş e. Belê gelek spas. Ez te zêde li vê derê nagirim bê ez bi rastî bibêjim. Yanî li gor navê xwe min digot yanî niha hinekî tê hinkî îxtiyar bûbe. Lê tu newlo yê. Pir pir ciwan, pir pir wisa li ser xwe ye. Ya maşallah ez hêvîdar im ku çend salê dijî te heva Gelek ez li qarşî we tekrar tekrar spas dikim ji sevqanê hevalê xwe re ku dibê tu ciwan î. Tevî ku ez extiyar im ji ba dibê tu ciwan î. Xwezîka qehwecîkî heba li wir min lê qehwekî jê re Bişiyandana bigotana qehwecî qehwê bidin. Li keş Beyto re jî. Qehwe qedexe ye bo. Beyto jî Beyto jî qehwe xwest lê qehwe qedexe ye. Qedexe ye bo. Tu zanî Swêdê telefonê me jî lê dixin ê desta em xwe re derbasî vira jî dikin. Ez hêvîdar im wê zû zû mudaxele bikim telefonê xwe bigirin spas baş e. Ez te zêde ser piya negirim ez naxwazim wextê te jî zêde bixwim çimkî him şevê dê tu bi teyarê hatî tu westiyayî hinekî ema çi dibe strana çembelî Gelek Cembelî. Ne, ne, strana Cembelî ser, ser, ser çava. Ne. Ser çava. Yani te Baş e, ez ê Te wisa strankî xwest ku min berê goya 25 yek sala 1965 de beriya temamê pîlaqê xwe min Lorî Cembelî gotiye. Ew ê pîlaqê xwe zû. İcazeyê me girfan ji destê te bigirim, ez ê vêna bidim te û ca tu û xwarziyê te û hevalê din li hevdû baş e. Cembeliyê min lorî lorî. Li Faris Begê diçû alîkî Dewrêş Begê, Dewrêş Begê radibû pê. Faris Begê digot Dewrêş Begê dilê min dibê secarî dilê min dibê ez ê bidim te sed deve ji fêzê sed kihêlê serê tewlê sed miyê dotinê sedê firotinê her çar lawê tev zewcînim ji êlê tu yê bide binevşa narînê sêrka berbanga sibê xemşa xezala rewşa bêrîvanya bi tenê Ah lorî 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 Cembeliyê min lorî lorî. Li Dewrêş Begê diçû alîkî eynê, eynê radû pê Dewrêş Begê digot lê lê eynê dilê min dibê secarî dilê min dibê. Hatiye mala me mêvan e ji mêvanê ebrê ne mêvanê xêrê mêvanê şerê dide me sed deve ji fêzê sed kihêlê serê tewlê sed miyê dotinê sedê firotinê her çar lawê me zewcîne ji êlê dibê tiyê bide binevşa narînê sêrka berbanga sibê xemşa xezala rewşa bêrîvanya bi tenê Ah lorî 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 Cembeliyê bi lorî lorî. Li eynê diçû alîkî binevşê binevşê radû pê xurmîn dikete beşrê mînanî baş bazirganê salê. Di golê lê dayê ez biçûk im ka hewara Xwedê natime zewacê. Ez kanî me ji kaniya Diyarbekirê 44 kanî derbûne li dorê ez biçûk im min hatime zewacê. Ez ê bêmê zewacê nasînim zêde Cembelî lawê mîrê Hekarya li dinê bira serê sibê heta nêvarê cotê taciya berdeş merezê cotê kewa berdeş qefesê li ser sing û berê min re bena Xwedê bike seydû û nêçîrê ah lorî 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 Cembeliyê min lorî lorî. Ji qewla Kurdê me Sovyetê ve got bela dengê te li dinê be. Gelek spas dikim. Xweyê me bêyî te neke. Gelek spas dikim ji we. Ji temama. Gelek spas ez vê mikrîfonê ev ê me wisa ye yek ji bo yek ji bo peyvê yek ji bo stranê. Gelek spas dikim carekî din. Ez jî spas dikim ji te û ji cemaeta te û ji godarê te. Ez ji gişa spas dikim û ez selam û hurmetê xwe ji temamê gelê Kurd re dişeyînim, pirî wî ji gelê Amedê re dişeyînim. Sade ye ne wisa çunkî ez ku Amedî me. Destpêkê digotî min tava heyvê. Ez Amedî me. Tava heyvê cumhuriyetekî demokratîk e. Belê. Bes dibêje ez ê piştre bibêjim. Belê. Û em giş tev û cemaeta te û tev û sazbendê te û tev û senetkarê te em giş bimînin bi xeyr. Gelek sax be spas dikim. Xalo tu ji Amedê yî silavê te ji vir heya Amedê ji Amedê re lê ji bîr nek tu hunermendê hemû gelê Kurdistanê ne tenê yê Amedê. Ez li wê ku Xwedê min li wê daye. Meriv li kê derê li kê derê meriv hebûna meriv hebe a li wê derê meriv hebû. 100% rast e. Ez bêtir Feqet berê dibêm ya min got ku ji temamê gelê Kurd re selam û hurmetê xwe dişeyînê. Feqet sersala wan pîroz dikim û giş bimîn di xêr û silametiyê de û serfinazî daîma ya gelê Kurd be. Gelek sax be spas dikim. Zor spas ji wir heya vir te hatî ser serê min. Ser çavê min. Gelek sax be. Baş e kerem kin. Sax be.